Heftiya heyva kesk li Amedê nehat ji bîr kirin. Di çerçeveya çalakiyên vê heftiyê de rêveberên heyva keskê daxuyanî dan çapemeniyê. Li gorî amarên heyva kesk, li Amedê 40,000 kes maddeyên hişber bikartînin. Amarên kişandina cixareyê jî gelek zêde ne. Ji her 100 kesan 47 kes cixara dikişînin. Ew insanê ku esrar, eroîn ya jî şerab ve duxe, yani em ji wana divên madden bağımlısı ji sedî dihebin. Diyarbekirê ji bo zarokan, yani 18 salî kêmtir, ji bo zaroka ciyê me heye, nexweşxana me heye. Gerçi parîkî ew e, yani imkana wan parîkî ne zêde ye. Yani qasê de heb ciyê wan heye. Çünkü evana göre tedavi bibin. Fakat ji 17 salî mezintir nexweşxana me tune. Ji bo tedawiya kesên ku maddeyên hişber bikartînin, ciwanên zanîngeha Dicleyê jî bi dildarî piştgirî didin heyva kesk a Amedê. Pür madde uyuşturucu, cagra mesela, özellikle cagra neredeyse yani kıjına, pilina, cinina, cumerduna pür neredeyse şume yani destine diten ya nişumen ya da şume ya da nişumen av binek zaf yo dert pül. Çendek ma fırsat de maşin işte ver üniversite standuk yana mauja birebir havanı xud xiberdum. Rêveberên heyva kesk dibêjin li Amedê hejmara kesên maddeyên hişber bikartînin her diçe zêdetir dibe û êdî zarokên 11 salî jî cixara dikişînin. Hejmara van zarokan jî ji sedî 14 e. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.